Rastî di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de, di hundirê Rojhilata Navîn de demê ku şoreş dest pê kir, şoreşa jin bi navê şoreşa jin hat naskirin. Di hundirê vê şoreşê de hemû derfet dan hemû pêkhatiya, hemû ola, hemû kesên heta ne di nava dûrî qediya xwe jî bûn. Derfet pir vebûn ji hemû kesê ku jiyan dikit hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Em bînin ser peymana civakî jî a ku hat kirin ew jî heqîqetek bû hemû pêkhatî hemû netew heqê xwe tê dikirin bi hemû ol bi hemû ziman mafê wan ji aliyê çanda wan de ji aliyê zimanê wan de ji aliyê olê wan de parastina mafê hemû mirova tê dihat kirin. Ji ber vê hawîjîya ez dikarim bêjim yanî di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî di ser gorî wê peymana ku hat kirin jiyanek helbeş derbas bû, jiyanek wekhevî ji jiyanek bi aramî derbas bû. Em bînin ser pêşeroja Sûrî nûh divê di hundirê vê destûra ku nûh bê danîn. Dîsa ke jî wek ser sîstema a netewa demokratî a ku li Sûrî li Bakur Rojhilatê Sûrî ku hat danîn di mafê hemû mirova ku têd têd bê danîn parastina zimanê wan bike, çanda wan bike, olê wan bike. Di hundirê peymana civakî de jî Di ser deh rêxistinên jina di însanê hatin bûn ketin jî di hundirê wan saziya de jî mafê wan bi cih bû. Demê pêş de jî got jin rola xwe di hundirê Sûrî de û di civaka Sûrî de rola xwe û û berxwedanîkê ku pir neke dîsa ke jî ez dibînim wê wê Sûriyek Hilweşandî be. Ji ber vî hawî jî destûra neh de mafê jinê tê bê parastin. Hereka jinê, dîroka jin êdî bes e. Yanî di ser 5000 sal de jin di bin ubûdiyetê de bû. Di hundirê Rojhilata Navîn de jin xwe ji wê ubûdiyetê xelas kir. Ama di hundirê Sûrî bi giştî de jî nehatî xelaskirin. Em dibînin demên dîmenên ku li ser televîzyona tên daxistin, ser Facebooka tên daxistin. Astengiyek li pêşiya jinê heye li gor sîstema îro ku em dibînin. Ji ber vî hawî jî yanî nirxandinê me jin divê divê rola xwe di hundirê destora neh de ku bê Sûriye a pêşeroj de Cihê xwe tê de bigire, dikaribe jiyanek helbeş wekhevî, rehet rehet hemû netew jî û hemû ol jî rehetiya xwe di hundirê vê Sûriya neh de bibînin. Bangya me jî heye ji hemû partiyê me nî Kurd re, birayê me nin ew jî got ev Firsak dîrokî hatiye ji Kurdarê got bin vê van tiştê ku tê kirin û ev sîstem û siyasetê ku tê kirin yekîtiya wan pir giring e û destê xwe têxin destê hevdû de ji bo pêşerojek Kurdarê ji bo projeya Kurdî Mafê wê jî pê parastin. Ev jî em hêvî dikin ku ehsabê kurdî jî destê xwe têxin destê hevdû de û karibin em bigihên astekê ku karibin kurd jî mafê wan û qediya wan jî bê parastin û pêşeroja wan jî vekirî be. Destpêka şoreşê de û şikenandina telorê Irhabî DAIŞ ew DAIŞ jî kê birêxistin kiribû rastî jî dewleta Tirkiyê û dewleta Tirkiyê li ser komkujiya hemû gela jî xwe ava kiriye. Çi xwesî ew DAIŞ derbasî demê derbasî mantiqê bûn êrîşî kenîsê Aşûriya kirin, êrîşî kenîsê Ermena kirin. Pir lawazî di hundirê Kobanê dikirin, di hundirê Serê Kaniyê dikirin, pir yanî heta dûrî li îbada ji wan neflitî. Nuha em demê ku em dibînin yanî ku derbasî wek bêje derbasî derbaskirina hundirê Şamê bû û hilweşandina hikûmeta Şamê rastî me me ferq û cudayî nedît orta xerakirinê ku DAIŞ kir û orta vana me nedî yanî wek hev tê derbaskirin em dibînin dîsa kê jî derbasî aliyê ol dibin di aliyê Yani berî dîmenin derbas bûn jî berî çendakî jî ser me derbas bûn heta yani teedî kirin jî ser muteqedatê ê pêk hatiya rastî ev ya yani ferq û cudayî tune yê di orta DAIŞ û û ev kesê ku ku vî tiştî bi kar tîne ku demê ku wilo derbas bi astengîk pir mezin heye wextê ku wilo bibe jî rastî em ê jî wê berxwedanî bî yanî Hemû gel, hemû mirov îhtîrama muteqedatê wan bibe û her kes jî ser muteqedatê xwe qebûl nake. Ji ber vî hadibî jî wextê ku bûlo ku bê derbaskirin û têkoşînek bil mezin hebe jî himber ev tiştê ku bi kar tînin. Di hundirê rêveberiya xwe ser de û û tiştê ku hat li ser tekîdkirin jî di hundirê peymana civakî de Hemû netew bi hemû muteqedatê xwe, bi olê xwe, bi zimanê xwe, bi rengê xwe maf ji her kesî re hebû. Çi muteqedatê wan bû. Meselen ana multeqel edyan kî tê de yê Kurd tê de nin, Ereb tê de nin, Siryan tê de nin, Ermen tê de nin. Bi hemû olê xwe Yezîdî tê de nin. Hemû ol cih xwe tê digirin û cihê rêzgirtinê û cihê îhtîramê yê. Di hundirê netewa demokratî qet ev tişt pirsgirêkana derneketin. Rastî yanî me dîtin pir rengê xwe bêtir derxistin wek ji alî old û muteqedat û rehet rehet jî ew karê xwe bikirin û muteqedatê xwe û ew tiştê ku li ba wan hebû jî wek tişkên dîrokî jî li ba wan hebû ji aliyê seqafa wan de rehet rehet hatin derxistin yanî ti astengî di vê mijarê de qet tune bû.